Hemî ciwanên me ê ku di nav vê hêzê de cî girtibûn, nav qesede de cî girtibûn, nav li hêzên me ewlekarî de cî girtibûn, îro ku li cem wan jiyan dikin, li derve jiyan dikin, mafê wan jî heye, heqê wan heye ku vegerin, ew jî vegerin, werin di va dema nuh de bi şêwazekî fermî kanibin di hundirî ve xebatê de cihê xwe bigirin. Heqê wan jî heye ku mafê wan jî heye ku keda ku heta niha dane ku vê vê kedê jî kanibin encama wê bigirin û bedelê wê kedê kanibin dest xwe bixînin. Ji bo ji bo wê jî derê hêzê me ê leşkerî ê me evlekarî nav vekiriyet tevê ciwanê ku bere tê da ku ji gelek sedema jê derketine derê vekiriye ku vegerin tê de careke dîn vê carê bi şêwazekî fermî bi bi şêwazekî di va rewşa nuh de di hundirê Sûriya nuh de ku karibin cihê xwe bigirin derî jê re vekiriye û em û em ê kêfxweş bine ku hemî ciwanên me ku vegerin tevlî vê xebatê bibin. Dîsa jî gelek însanê me ku ew de cî girtine, însanê me ciwanê me ku bi berê sazî rêveberê xweser de cî girtine, ked dane, saziyên êdîn ê îdarî ê xizmetê. Helbet ewana jî karin vegerin di wa saziyan de careke dî cihê xwe bigirin ku ew jî karibin di çerçeva va pêvajoya nuh de bi şêwazekî fermî di hundir Sûriya nuh de ku karibin rol bilîzin. Wekî hûn dizanin gelek ji we mecbûr bûn dema dagirkeriyê de ji Efrînê ji Serê Kanî û Til Ebyad derketin. Îro em ser kar dikin ku meseleyê pirsgirêka koçbera ji were çareser kirin. Di serê de jî Efrîn niha bi şêwazekî ê yanî hevdîtin hene ji bona ku em kanibin bi şêwazekî rêxistinî gelê xwe Efrînê vegerînin. Ser wê xebatek tê kirin. Wê amadekarî ji bo we werin kirin û belkî demê pêşê me de jî yanî grûpên ê rêxistinkirî ê destpêkê kanibin vegerin Efrînê. Ji bo nê ciwanê me Efrînê. Ev ê ku gelek ji ber sebebê ewlekarî, ji ber gelek sebebê dîtir mecbûr bûne derketine. Helbeten ewana jî dikarin ew bikin. Mafê wan e jî heger vegerek Efrînê çêbû ew jî vegerin mentiqa xwe, vegerin navça xwe û li wê derkê de kanibin cihê xwe bigirin, ew jî kanibin di avakirina Efrînê de rol bilîzin û vî de bi serbilindî vegerin. Û Ew jî ew e yanî ew jî erkekî ê welatparêzî ye û erkekî ê netewî ye ê ê ciwanan e. Ji bona vê hemî hevalê me gencê me bixwazin vegerin ji bona vegerin Efrînê û heta demê pêş demê pêş de ji herêmê dîtir ê dagirkirî wek serê kanê Girê Spî em ê heta dawî ji wan re alîkar bin ku kanibin ji bo werin kanibin bi rengekî layiq kanibin ser erdê xwe jiyan bikin.